Careke din ji bernameya Şanûzan êvar baş bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanûzan em li pêşberî we ne. Bînerên bernameya Şanûzan wek her heftiyê ku em fêr bûne pêşbazin nû hazir in, pirsin nû hazir in. Pirsin cûr bi cûr di warê dîrokê de, zanistê de û her wekî din de ku îro careke din em ê bi hev re sûdê ji van pirsa û bi kêf û xweşî em bi hev re derbas bikin. Bînerên me berê ku em pêşbazên xwe bi we bidin naskirin. Ev bername bi sponseriya kampanya Arviyonê tê amadekirin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din ji bernameya Şanûzan û bixêr hatin bînerên Rojava TV em destpêkê pêşwaziyê li pêşbazên xwe bikin û wan bi we bidin naskirin. Gelo astê way xwendinê çilo ne, amadekariyên way îro ji bo pirsê me bi çi rengî ne? Em pêşwaziyê niha jî li wan dikin. Wan bi xêr hatin bernameya Şanûsin. Hûn jî di nava xêr û xweşiyê de bin. Du xortên ciwan in ji bajarê Qamişlo ne herdu. Baş e. Ka em wan nas bikin? Ez Kîwan im, xwendekar im ji li medresa Şehîd Gabar. Serçava Kîwan. Kîwan te cil û bergê kurdî li xwe kirine te berê xwe berdaye bernameya Şanûzan. Xwedê ez pêkî yanî xêr û xweşî yanî bernamicê Şanûzan. Beriya niha te lê temaşe kiriye. Te lê neriye, te li bername neriye beriya niha. Xwedê yanî ez pê hisî yanî xelkê ji min gotibû yanî qala. Baş e. Te xwe baş hazir kiriye îro? Wala. Baş. Hevalê te? Ez Mihemed Elî Ka. Serçava Mihemed. Li dibistan me amadahî a Şehîd Gabar dixwînim. Baş e. Hûn her du hevalê hev in? Em hevalê Xweş hev nas dikin. Baş. Em hêvî ne ku îro bernameyekî xweş hûn ji me re derbas bikin. Bernama xweş be û em şukura we dikin û we me istiqbal kiriye. Gelek spas. Em navê şehîdan li tîmê xwe dikin. Ma ji xwe re navek hilbijartiye yan na? Me bikin Şehîd Ziyad. Şehîd Ziyad Heleb lehengê ku di berxwedana Şêx Meqsûdê de şehîd hat. Baş, hûn bi xêr hatin. Gelo kî li hember we ye? Ew jî du xort in ji bajarê Qamişlo ne. Hûn jî bi xêr hatine bernameya Şan û Zan. Saz. Kam we nas bikin? Ez Lewend im, ez refa li dibistana Şehîd Gabar ya Amadahî me, refa 12 me. Ser çava Lewend. Ez li ji gundê Badiyanê me li aliyê Girkêlegê ve me û ez li Qamişlo jiyan dikim. Ser çava. Piştî min bi bernameya Şan û Zan ji birayê xwe min nas kir. Birayê min got çima em tevlî nabin, em fêr bibin. Weke pêşbirkeke gelekî xweş e û em ê gelekî sûdê jê bigirin. Baş, em hêvî ne ku em bernameyekî xweş bi hev derbas bikin. Em birayê te jî nas bikin û birayê hev in her du? Baş, em te nas bikin. Navê min Şêrgo ye. Serçava Şêrgo. Ez ji birî me dizanê, em ji gundê Badiyanê ne, em Qamişlo jiyan dikin. Serçava Şêrgo. Ez xwendekarê Fakulteya Mafnasî me, sala yekemîn im. Baş. Ya Zenga Rojava. Te xwe baş hazir kiriye ji bernameyê re ya na? Berî we bên ekîd we helbet we nîqaş kiriye. Me gelekî xwe hazir kir. Baş e. Du xortên ciwan jî li hember we ne. Mihemed û Kîwan navê tîma xwe kirin Şehîd Ziyad. Hûn ê çi navî li tîma xwe bikin? Şehîd Xabûr. Şehîd Xabûr. Apê me ye, ew jî ji Sirçeya Kurdistanê şehîd ket. Şehîd Xabûr apê te ye, gihiştiye asta şehadetê li çiyayên Kurdistanê. Em Şehîd Ziyad û Şehîd Xabûr bi rêzdarî bi bîr tînin. Baş e, hûn jî bi xêr hatine. Li vir hinek qonaxê bernameyê me bo bidin naskirin û hinek zagon jî hene divê em pêk bînin. Ji xwe tê niha li ser zingil be divê dest te bi vî rengî be Mihemed, ê te jî Şêrgo destê te li ser tawlê be. Wê pirs bê ser ekranê, çar vebijêrkê yê hene, heta ku ez her çara nexwînim win li zingil naxin. Ê herî bilez li zingil xe ji xwe pirs jê re ye. Qonaxa me ya yekemîn jî ji xwe heşt pirs me hazir kirine. Her pirsek 200 puan li ser e. Dûra dibi qonaxa duyemîn ew jî her tîmek ji we mamikek e û stran ji bo we her duaya wê navê yê li ser kaxetê deynin. Qonaxa dawî jî wê lewend û kîwan li hember hev li ser masê bin û ew jî her pirsek 200 puan li ser e. Her du tîm hûn hazir bin, pirsa me ya di rêzê de bela bê. Pirsa me ya di rêzê de çi dibêjin? Dibêje yekê gulanê kengî wekî roja karkerên cîhanê hate pejirandin. Yanî ev roj kengî weke roja Îd el-Umal Alemî hate pejirandin, hate tespîtkirin. A sala 1889 de, B sala 1950 de, C 1886 de, D 1825. Mihemed dema te dest pê kir, te lez kir vê carê ji te derbas bikin. 30 sanî gore ye. Vebjêrka A 1889. Ecele ne kîna 20 saniyê te hene. Hûn tespît bikin em ê tespît bikin hûn nima karin. Sewra Lîlîn di isbat bû 1889 ez mitekitim. 1889 de. Vebjêrka A em tespît bikin. Dibêje yekê Gulanê wekî roja karkerên cîhanê hate pejirandin, tîma Şehîd Ziyad Hele dibêje di sala 1889 de gelo bersiv rast yan şaş e? Lê bersiva wa jî bersivek rast. Jixwe ehdasê Chicago di sala 1860 89 de 1886 de dest pê kir, wê çaxê jî karkeran serê xwe rakir weke doza mafê xwe kirin, doza jiyaneke xweştir kirin û ev roj wek di sala 1889 de hate pejirandin weke roja karkerên cîhanê tê naskirin seranserî dinyayê. Hemed divê te ecele nekit zingil de. Heta ku ez vebjêrka çaran nexwînim nabitil zingil xe. Baş e? Baş. Pirsa me ya dirêzê de û hazirin jê re. Şêrko bala xwe bide. Hemed jî pirsa me çi dibêje? Dibêje cejna cimayê li ba Îzîdiyan çend rojan didome. Cejnek li ba Êzîdiya heye cejna cimayê jêr tê gotin. Dibêje çend rojan dewam dike. A rojekê dewam dike. B sê rojan. C heft rojan de mehek. Şêrko dema te dest pê kir. Ew cejn çend rojan dewam dike. Êzîdî li seranserî dinyayê berê xwe didin Laleşê û wê cejnê pîroz dikin. Bes çend roja didome ew cejn. Cejna cimayê jêr tê gotin. Heft roj. Vebjêrka C heft roj tespît dike Şêrko. Baş e. Tîma Şehîd Xabûr dibêje ev cejn heft rojan dirêj dike. Gelo rast yan şaş e? Lê bersiva te jî bersivek rast. Cejna Cimayê ya Cimayê li ba Îzîdiyan cejneke olî ye, cejneke bi qîmet e. Li ba Îzîdiyan ji xwe li seranserî dinyayê Îzîdî berê xwe didin cihê wê heft rojan li wir dimînin, li Laleşê dimînin, heft rojan didome. Ew jî şeşê cotmehê dest pê dike heta sêzdê cotmehê li mebeda Laleşê ew cejnaya pêk tê. Bersiva we jî bersiveke rast. Halê hazir herkê we bersivek rast taniye. Niha gerek we forma bernameyê nas kir pê bi çi rengî di. Ti pirsê we hene? Heta ku ez vebijêrka çaran nexwînim nabe û li zingil xin. Pirsa sisiya di rêzê de ye. Bela bê çi dibêje? Pirseke hesan û xweş e û xwendekarin serwer derbas bûye dibêje av ji çi pêk tê? Av ji çi pêk tê? Ji oksîjîn û karbonê pêk tê yan jî ji hîdrojîn û karbonê pêk tê yan jî ji oksîjîn û hîdrojînê pêk tê yan jî tenê ji oksîjînê pêk tê. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Ziyad av ji çi pêk tê? Ecele nekin. 30 sanî bi were ye. Ji çi pêk tê? A dua çi ye? Hîdrojîn û karbon. Tenê oksîjîn û tlatê. Tenê oksîjîn û tlatê. Hûn tespît bikin bê tespît. Av ji çi pêk tê? D tê. Vebjêrka D av ji oksîjînê pêk tê. Tespît. Dibêje av ji oksîjînê tenê pêk tê Şêrko. Na. Ji oksîjîn û karbonê. Ji oksîjîn û karbonê pêk tê. Tu dibê çi Şêrko? Êm ez bê oksîjîn û hîdrojîn. Oksîjîn û hîdrojîn. Vêrgo remzayê. O tlatê. O tlatê. O atiş. O atiş. Nê ne. Vê demê bersiva te bersivek. Şaş. Şaş. Bersiveke gelkî pirseke gelkî hêsan e. Lewma jî bersiva rast kîjan e? Vebjêrka ce ji oksîjîn û hîdrojînê av pêk tê. Bersiva we bersiveke şaş e. Lê wan jî puan nebir ne we puan birin. Lê we nas kir niha bê av ji çi pêk tê. Erê me zanîbû bes. Min e gerek hûn bi hev bişêwirin û bersiva dawî bidin. Baş e kîwan? Tamam. Pirsa dirêzê de şêr got jêr hazir e. Pirsa me ya dirêzê de çi dibêje? Kî xwediyê vê gotinê ye? Gotineke hatiye gotin gelo kî xwediyê wê ye? Gotin çi ye? Dibêje zanist çeka herî bihêz e ji bo guhertina cîhanê. Zanist yanî el-ilm çeka herî bihêz e ji bo guhertina cîhanê. Nîlson Mandela gotiye, yan jî Edîson gotiye, yan jî Gîvara gotiye, yan jî Aristo. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Xabûr kî xwediyê vê gotinê ye? Zanist çeka herî bihêz e ji bo guhertina cîhanê. Sîsanî Tere ye, Nîlson Mandela ye, Edîson e, Gîvara ye yan jî Aristo ye. Aristo. Aristo. De Aristo. Hûn tespît dikin? Vebjêrka de tespît bikin ji war re de Aristo. Hûn jê piştrast in yan na? Belkî. Hûn jê ne piştrast in gelo? Belê ez dibêjim belê Aristo. Aristo ev gotin gotiye. Hûn çi dibêjin? Aristo. Aristo. Aristo ye. Ê lê ême em dibêjin bersiva wa bersivek şaş. Dibêje Zanist çeka herî bihêz e ji bo guhertina cîhanê. Ev gotin gotina kê ye gelo? Gotina Nîlson Mandela ye. Nîlson Mandela ev gotin gotiye, dixwaze civakekê cîhanê tu biguherîne, ne di riya zanistê re be tu nikare wê biguherîne. Bersiva wa bersiveke şaş bû, niha jî pirsa me ya di rêzê de. Hûn hazir in Şêr Mihemed? Pirs çi dibêje? Dibê vê gotina pêşiyan bi peyva rast temam bikin. Peyvek pêşiya me hazir kiriye, gotina wê ya dewî kêm e. Dibêje serban qule binban gule şile qule yan jî vala ye. Dema we dest pê kir. Serban qule binban gule şile qule yan jî vala ye. Acele nekin. Gotinê pêşiya hûn zanin çi ye ne? Serban qule binban gule şile qule vala ye. Gula? Nizanim vebjêrka dawî çi ye? Gula. Vebjêrka A. Serban qule gi qul be wê binban çilo be bersiva wa ji xwe bersivik. Şaş. Şaşi. Binban vala ye. Yani serban serban bi qul be û gi av bê û baran bê wê çilo bibe. Vala. Vala. Çimane şile. Got şile. Wallah got şile. Baş e çû niha tiştê çû nedidû. Ev jî gotinek pêşiya ye. Divê tiştê çû nedidû. Ew çû lê nepirs. Gerek destpêkê we bikira yek yek nerîn û dûra we bersiva rast bida. Bersiva we bersivek şaş e, a rast serban qule binban şile. Ekîd gul li bin ban şîn nayê. Bersiva we bersivek şaş bû. Gelo bersiva di rêzê de di derbarî çi de ye? Hûn jêr hazir in? Kerem bikin. Hunergeha welat kîjan salê hate damizrandin? Hûn hunergeha welat nas dikin. Hunergeha welat ew qastranê xweşî ku derdikevin bûne trend dema dawiyê de bi şoreşê re gelo ew hunergeha welat kengî hatiye damizrandin? Sala 2013 de ye. Yan jî sala 2016 de ye. Yan jî 2014 yan jî 2018. Tîma Şehîd Xabûr dema we dest pê kir hunergeha welat. Hunergeha welat. We pê bihîstiyê? Hunergeha welat kengî hate damezrandin. Gelek stranê xweş gotine vê hunergehê. Navendeke hilbirînê ye, tomarkirinê ye, dixwaze ku muzîka kurdî winda nebe û pêş bikeve. Wexta we nema? 16. 2016. 16. 2016. Vebjêrka B 2016 Hunergeha Welat hatiye damezrandin. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Şaş e 2014. Bersiv şaş e. 2014. Bersiva rast bera bê ser ekranê 2014. Hunergeha Welat gelek stranê xweş gotin. Navendeke kurdî ye, navendeke muzîkê ye, navendeke hilbirînê ye. Strana çêdike, diafirîne, dilehinîne û li him jî hunera kurdî li pêş dixe û nahêle ku winda bibe. Ew hunergeh di sala 2014 de hate damezrandin. Di qonaxa me ya yekemîn de du pirsê me mane. Hûn jê re hazir in? Hûn amade ne? Em jî amade ne. Moralê me hezar e. Moral hezar e? Baş, em ê niha moralê we di pirsa hefta de bibînin bê gelo hezar e yan na. Pirs dibê çi şêrgo? Pirs dibêje Geliyê Şilo li kîjan bajarê Kurdistanê dikeve? Geliyê Şilo. Gelo A li Êlihê ye. B li Sinê ye. C li Şingalê ye. D li Qamişlo. Hemed dema we dest pê kir Sîsanî. Geliyê Şilo li kîjan bajarê Kurdistanê dikeve? Geliyê çi? Geliyê Şilo. Şilo. Navê wilo. Geliyê Şilo ye. Gelî yanî wadî. Cihekî dîrokî ye, kevnar e. Geliyê Şilo. Cewaba we çi ye? Êlih, Sine, Şingal, Qamişlo. Şingal. Tesbît? Tesbît. Vebjêrka C Şingal. Geliyê Şilo Şingalê ye gelo? Ji xwe bersiva we bersivek rast e. Geliyê Şilo we pê bihîstiye şirko. Geliyê Şilo cihekî dîrokî ye hûn dikarin vegerin malê ji xwe re li ser bixwînin zanyariya xwe derbarî wê zêde bikin ji ber ku cihekî dîrokî ye. Gelek çiya li Şingalê hene. Gelek çiya Şingalê hene lewma jî ev gelî ye li li ba çiyayê Şingalê ye ev gelî ew jî li Şingalê ye. Bersiva wa bersiveke rast bû. Got morala me hezar e li hember wê derketine. Pirsa dawî hûn jê re hazir in? Baş. Xort in ciwan in, moralê wa hezar in. Pirsa me çi dibêje? Dibêje organ yanî organ yanî udû ye. Organa herî bilez di laşê mirov de kîjan e? Organa herî bilez organ yanî esra udû fî cismel însan kîjan e? A guh, B ziman, C çav, Deme jî. Şêrgo. Kîjan organ a herî bilez di laşê mirov de ye? Organ udu. Mejî. Ya dî. Bersiva dawî ye. De mejî. Hûn tesbît dikin? Organa herî bilez di laşê mirov de kîjan e dibêjin mejî esra udû ye. Organa herî bilez e. Bersiv ew dibê şaş e. Ê em ê bê çi? Em jî dibêjin bersiva bersiv. Organa herî bilez bera bê ser ekranê bê ka bersiva rast çi ye? Ji xwe çav e. Bi taybet ew edala daîrî a li dora çav. Ew edalaya li gorî agahiyê ku me li ser xwendine ji we re nivîsandine dibêje ew wextê gavan dibêjin organa herî bilez yanî a ku çi qisî kar dike di cismê însan de. Di rojê de 100,000 car herekê dike. 100,000 car. Sed carî sed carî ciz'e min saniye diherike. Li gorî ku zanyarî tê gotin. Lewma jî li vir bersiv rast bû, şaş bû, bersiva rast çav e. Li vir qonaxa me ya ewil bi dawî bû. Hûn meraq dikin bê herkê we çend puan bi dest xistine. Em zanim hesaba. Te pêr pêr hesibandiye. Em ê navberekî biçûk bistînin. Navberekî biçûk me bistînin û me vegerin puana li ser ekranê bi we bidin naskirin yan jî nîşandan bê herkê we çend puan bi dest xistine. Navbereke biçûk û em li we vedigerin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Niha jî berî ku em dest bi qonaxa xwe ya duyemîn bikin li vir me ji we re puanê we hazir kirine. Hûn hazir in? We çend puan bi dest xistine Şêrgo? 200 tenê? Em ji te dibêjin we 400 200 puan bi 400 puanî ye. Ziyad Heleb 400 puan bi dest xistiye û tîma Şehîd Xabûr jî 200 puan bi dest xistine. We gelek caran zingil heciz kir lê bersivê we ne rast bûn. Niha jî me dest bi qonaxa xwe ya duyemîn bikin. Hûn ji qonaxa duyemîn re hazir in? Qonaxa duyemîn me ji we re mamik hazir kirine. Hûn dixwazin destpêkê ji we re be yan ji wa re be? Bela ji wa re. Bela ji wa re. Bela ji wa re. Bela ji wa re. La la bela ji wa re. Xeyo em ê ji ba we dest pê bikin. Ez ê du cara ji we re bixwînim. Kamê deynim. Na çê nabû deynim. Mamik e. Ez ê du cara bixwînim tu nale heqê ber got 30 saniye. Ez ê du cara bixwînim we baş fêm kir wê dema we dest pê bike. Ez bixwînim. Çi dibêje? Dengekî dikim bi hewarekî, dengekî dikim bi hewarekî, sed mêr hat bi carekî. Dubare bikim. Mamika me çi dibêje? Dibêje dengekî dikim bi hewarekî, dengekî dikim bi hewarekî, sed mêr hat bi carekî. Yanî vegeriya bi carekî. Sed mêr hat bi carekî. Dibêje dengekî dikim bi hewarekî, sed mêr hat bi carekî. Ez cewabê bêjim. Dema we dest pê kir. Şikeftê le eno gava merov carkê ban dike îca dengê merov vedigerij merov re. 30 saniye te heye bihizir û bersiva xwe a dawî bidine. Şikeft gava merov ban dike dengê merov seda vedigere. Êrî ne hezar car e. Dengekî dikim bi hewarekî sed mêr hat bi carekî. Ê min sebitîm cava. Ez bê şikeft e. Şikeft e. Dema we ji xwe nema. Ji xwe bersiva te bersivik. Rast e. Şaş. Şaş. Çi cevap? Ana me piştî wê an ji wer bêjin. Hûn hazir in ji mamka xwe re. Mamka we hêsan e bi rastî. Belkî gelek cara jî we bihîstiye. Hûn hazir in jê re. Mamik dibêje sênîka savarê li ser çiqê darê. Ecele nek. Ez ê carek diştir bixwînim dema te heye. Sênîka savarê li ser çiqê darê dema we dest pê kir. Sênîka savarê li ser çiqê darê. Hêlî. Şêrgo tu tevlî dibe? Sênîka savarê li ser çiqê darê. Hêlîna çûk. Belê. Deh sanî neh. Hêlîna çûk. Hêlîn. Hêlîna çûk. Bera dema we dawî bibe. Ji xwe we bersiva xwe ya dawî daye. Lê em dibêjin bersiva wa bersivek şaş. Ca hûn dixwazin em destpêkê bersiva we bidin wa ya ewe din we. Dibêje dengekî dikim bi hewarekî sed mêr hat bi carekî. Bersiva rast bank e, came e. Erê erê. Baş e. Mela ban dike te dî yanî mame kulo hatiye. Te dî sed mêr hat bi carekî. Bersiva rast we nas kir. Bersiva we jî jî a rast bê sênîka savarê li ser çiqê darê hejîr e. Ji hejîrê re ev mamik hatiye gotin. Lewma jî bersivê we herdwa şaş in. Niha stran heye. Straneke gelekî xweş e. Hunermendekî Kurdistanî ye, ciwan e. Strana wî mêlê guhdar bikin ana. Hûn hazir in? Kerem kin strana me pêxin. Kurdistan tu delalî Bejna zirav şefalî Kurdistan tu delalî Bejna zirav şefalî Ji partîzan re malî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Ji partîzan re malî Dem nema. Ame sah sah. Ê min ana min Bersiva we tine? Ame sah sah. Ji tîma şehîd Xabûr kaxet nedan me yanî nav dana anîne û tîma şehîd Ziyad Helebî jî dibêje kesê ku vê stranê dibêje hunermend. Diyar Dêrsim e. We bi navê Diyar Dêrsim bihîstiye ya na? Gelo bersiv rast yan şaş e? Rast e. Bersiva tîma Zelîl Ziyad bersiva wa bersiveke rast e. Diyar Dêrsim Kes tune ya û nas nake Şêrko xuyay kêfa we ji strana re nayê. Niha jî berî ku em derbasî qonaxa xwe ya sêyemîn bibin, em ê navbereke biçûk bistînin û careke din puana bînin ser ekranê. Navbereke biçûk bînerên bernameya Şan û Zan û mê dest bi qonaxa xwe ya dawî bikin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Belê bînerên bernameya Şanûzan li vir jî qonaxa me ya duyemîn bi dawî bû. Careke din em ê puwana bînin ser ekranê ji bo ku her tîmek bi çend puwanên we hene û xwe li gorî wê eyar bikin. Tîma Şehîd Ziyad Heleb 300 puwan li wa zêde bû bû 700 puwanên wa. Ber ku persivek rast dan êwe hîna 200 puwan e lê hîna merheleyeke dûdirêj li pêşiya we heye xemê nexwin. Niha jî kerem bik kî wan ser zingil? Li vir jî lewend tê ser zingil. Kîwan û lewend we zagon yan jî we nas kir bê formata bernameyê bi çi rengî ye. Hûn bilez nakin heta ku me bijêrka nexwînin hûn zingil naxin. Lê divê hûn bilez bin jî piştî ku ez vebijêrkê bêjim. Pirsa me ya di rêzê de. Hûn jê re hazir in her du tîm? Ku hûn hazir bin em jî hazir in. Kerem bik. E dest xwe din ser masê bi min re bin dibêjin kêzika herî biaqil di cîhanê de kîjan e? Heşera herî biaqil. A. Gêrik B. Mêşa hingiv C. Mosqirtk D. Çirçirk. Dema te dest pê kir Lewend. Kîjan heşere ya herî biaqil e di dinyayê de kîjan? Mozqirtik çi ye? Moz moza sor e, mozqirt jêr dibêjin kurdiyayê. Gêrik e, mêşa hingiv e, yan jî mozqirtk e, yan jî çirçirk e. Mêşa hingiv. Vebjêrka B mêşa hingiv kêska herî biaqil e di nava hevalên xwe de. Cewab şaş. Şaş e? Şaş. Ka bê rêcê ji me re dibêje çi bê şaş yan rast e. Bersiva wa bersiveke rast e. Bes gêrik. Gêrik biaqil e bes ya herî biaqil mêşa hingiv e bi awayekî kar dike neaqil jî qebûl nake. Karê ku di hundirê kewarê de dike û karê ku. Giştiye bi hevdû re kom dibin û hingiva xwe û hêlîna xwe saz dikin. Dema ku hinek ku tade û zordariyê li wan dike weke mêşa qirik weke te gotî xwe lê kom dikin heta. Yek ji wan dijminê mêşa hingiv jî ew moza sor e, moz qirtk e. Bi zanebûn wê dikişînin cihê xwe û li hember wê kom dikin. Û gelek çîrokên mêşa hingiv hene yanî Xwedê Teala bi awayekî ew xuliqandiye. Însana gelek caran jî ji xwe jê fêr dibe. Mêş ji xwe xwarina ku diafirînin jî hingiv xwarineke gelekî dewlemend û buha ye. Bersiva wa bersiveke rast bû mêşa hingiv e. Pirsa me ya di rêzê de hûn jê re hazir in. Kîwan û lewend pirs dibêje Mezintirîn gerestêrka di pergala rojê de kîjan e? Kîjan kewkeb yê herî mezin e? A. El-Muşterî B. Mars C. Erd D. Zuhel Dema we dest pê kir tîma Şehîd Xabûr. Kîjan gerestêrk ya herî mezin e di pergala rojê de? المشتري اه Vebjêrka A El-Muşterî. المشتري Hûn tesbît dikin? Vebjêrka A El-Muşterî ji xwe me tesbît kir çima dixwest wî qane bike ino El-Muşterî ya herî mezin e. Te û Şêrko we çi nîqaş dikin? Digot ya erd ya herî mezin e na ji erdê gelek di pergala cîhanê de gelek ji erdê meztir hene. Mesela erdê dibêjin heyveke wê heye Hinek hene wê ku el-muşterî 50 heyvê wê hene. 50 heyvê wê hene. Erê jê Yani tu ji bersiva el-muşterî piştrast e lewend. A. Bersiva te jî bersivek rast. Agahiya lewend jê piştrast bû û ji xwe erd gerestêrkeke ne gelekî mezin e. Mars xwe jê mezin. Mars xwe jê meztir e. Lê El Muşterî gerstêrka herî mezin di nava hevalê xwe de tê naskirin. Bersiva wa bersiveke rast bû. Kî wan tu bi vî rengî bimîne ji xwe lewend dorê nadite. Divê tu bi min re be kengî vebjêr got tu li zingil xe. Hûn hazir in her du tîm. Pirsa me çi dibêje? Kerem kin. Dibêje yekîniya Navê yekîniya pîvandina deng çi ye? Deng bi çi tê pîvandin? Baskal yan jî Hertz yan jî Voltz yan jî Despel. Dema te dest pê kir? A deng ne? Deng bi çi tê pîvandin? Baskalê bi Hertzê yan jî bi Voltzê yan jî bi Dexpelê. Lewan te zanîbû bersiva rast. Baş. A. Vebjêrka dawî bidin me. A A. Vebjêrka A kî wan di tevlî dibe? Deng bi çi tê pîvandin? Bi bas kalê tê pîvandin. Dema we nema ji xwe bersiva we jî bersivek Şaş. Lewend. Bi Hertzê. Bersiva te jî şaş. Deng. Baş e niha me bersiva rast nas bikin. Ji xwe bersiv dîspêle. Deng. Hertz belkî tereduda deng e. Zebzebe ye tereduda deng e. Lê pîvandina deng bi despêlê Tê pîvandin lewma jî bersiva we bersivê şaş. Xema vê yekê ne xwîna hîn pirsê me hene. Hîn pirs me hene yê pêş de bifikir. Hûn hazir in ji bo pirsa dirêzê de di dermarê di derbarî zanyarekî de ye gelo pirs çi dibêje? Kî yek ji mintiqnasên herî pêşîn Tê hesbandin. Yanî ewail ulema el mentiq. Kî ê herî pêş e? A. Eflaton B. Aristo C. Newton D. Darwin. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Ziyad kî yek ji mentiqnasên herî pêş tê hesbandin? Mentiqnasên herî pêşîn. A. Eflaton. Ewail ulema el mentiq. Eflaton. Vebjêrka A. Eflaton. Cevaba me. Hûn tespît dikin. Em tespît dikin. Eflaton A. Eflaton. Mentiqnasê herî pêşîn tîma Şehîd Ziyad dibêje Eflaton lê em ji war dibêjin çi? Dibêjin bersiva we bersivek. Rast. Mentiqnasê herî pêş ku di ilm el mantiq de kar kiriye kî ye Şêrko Lewend? Darwin ez bêjim. Darwin e? Aristo. Bersiv vera bê? Bersiva rast Aristo. Min got ya min got Aristo ya. Ne ez tim ji wir dibêjim xwe bikin. Felsefê de hebû ha. Ji xwe di felsefê de wê hebe gerek ku bi yek bersivin nîqaş bikin hev qane bikin û bersiva rast bidin. Bersiva wa bersivek şaş e. Niha vê carê me jêr derbas kir cara bê jî em ê cawî disit puanê jê daxin. Gitişkî em ê uqube bikin. Baş. Hîna di vê qonaxê de çar pirsên me hene. Hûn jê re hazir in? Kîwan papendiyê bi zagona bik dest xwe zêde zûl zingil nex. Baş e? Pirsa dirêzê de a sêzda kerem bikin. Pirsa me çi dibêje? Hebûna du stêrkan û bazekî di peyên leşkerî de çi ye? Yanî di li ser piyê me di di rutbeyên eskerî de gi du stêrk gi du stêrk û bazek hebe wê sîfeta wî ya rutbayê çi be? A. Serleşker B. Emîd C. Serokê tîmê D. Efser Dema we dest pê kir. Vê carê bi qeweta xwe zora te bir. Hebûna di stêrkan û bazekî li ser piyê te hebin wê rutba te di leşkeriyê de çi be? Gelo tê serleşker be, yê tê emîd be, tê serokê tîmê be ya jî tê efser be? Serokê tîmê çi ye? Serokê tîmê yanî Raqîb yanî firqa. raqîb. Ez erebiya wê nizanim bes wan bîşter bi kurdiya wê daniye. Sî. C serokê tîmê. Ti wê tesbît dike. Dema we tune yekê tesbît bikin. Dem nema. B. Vebjêrka B emîd. Na na sî sî sî. Serokê tîmê C serokê tîmê min e vê carê jî we dereng man. Lê dîsa jî min ji wer derbas kin. Gelo ev rutbe serokê tîmê ku du stêrk û bazek li ser piyê te bi wê rutba te serokê tîmê be lê bersiv şaş. Bersiva we şaş e. Di baz. Efser. Amîd rutbeteke gelekî mezin cem me jî gelekî mezin. Serleşker ê leşkerê destpêkê ê. Serleşker ew jî yê destpêkê ye lê çima. Serokê tîmê. Serokê tîmê divê gelekî rutbetayî bilind be. Baş, ka em bersiva rast nas bikin. Em dibêjin vebjêrka A serleşker e. Welê jî xelat gotiwa. Serleşker anku lîwa bi erebiyayê jê dibêjin lîwa. Mane me nizanî. Lîwa. Êdî xwe fêrî kurdî bikin û peyvên kurdî nas bikin. Bo ku careke din nas bikin. Bersiva we şaş bû. Ge di stêrk û nisrek hebe yan jî teyrek hebe wê serleşker be rutbeya we. Hûn hazir in ji pirsa dirêzê de. Pirsa me ya dirêzê de çi dibêje? Kîwan Lewend dibê kijan welat bi rêjeya herî kêm ya girtîgehan tê naskirin. Yanî hebs lê kêm in. Gelekî jî. Gelo Denîmark e yan jî Berazîl e yan jî Holenda ye yan jî Swêd e. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Xabûr. Kîjan welat bi rêjeya herî kêm ya girtîgehan tê naskirin? Girtîgeh lê kêm in heman heman dikare bê lê tune ye. Ji ber ku ceraim pir lê kêm in li wî welatî. Kîjan vebjêrk? Danimark. Vebjêrka A Danimark. Gelo Danimark rêjeya girtîgehan tê de kêm e yan jî hebs lê hene yan na? Swêd. Swêd ew jî welatekî demokrat e, bi edaletê tê naskirin û û Nêrwîc ew Swêd û Nêrwîc xebera te gelek girtîgeh lê kêm in. Lê ê got herî bêtir ji xwe bersiva we Şaş. Şaş. Denîmark welatê herî ku ku girtîgeh lê kêm in heman heman dikaribê lê tune ye. Ji xwe cizrek heye li wê de yek girtîgeh jî lê tune ye. Lewma jî bersiva we bersivek rast e. Gelo çend pirs di vê qonaxê de mane? Çend pirsê me hîn mane? Di do mane? Hûn jê re hazir in? Pirsa di rêzê de ya berî dawî gor ku Lewend û Şêrgo dibêje du pirs mane. Gereka do mabin. Gerek do mabin. Baş, niha me nas bikin bê çend pirsê me mane. Di dema tirs an stêrsê de kîjan hormon zêde dibe? Dema ku ku ditirse yan jî stêrs ter çêdibe, kîjan hormon te cismê te zêde dibe? A însolîn, B estrojîn, C Adrenalîn de melatonîn. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Ziyad. Kîjan hermon kîjan hermon zêde dibe di laşê te de dema ku tewetir yan jî tirs bi ter çêdibe. Adrenalîn. C. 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 Vebjêrka C adrenalîn. Hûn tesbît dikin? Tesbît bikin. Dibêjin adrenalîn e. Rast. Rast. Hûn tesbît dikin? Tesbît bikin. Gelo adrenalîn di cismê mirov de zêde dibe gava ku em rastî tirsê û tewetirê tên? Lewma jî bersiva wa bersivek rast e. Adrenalîn di cismê mirov de zêde dibe. Zêde dibe. Ji xwe melatonîn ew hermona xewê ye. Lewma jî a rast adrenalîn e. Bersiva wa bersivek rast e. Rast. Em nas bikin çend pirsê me mane di vê qonaxê de. Axir pirs mayî. Yek pirs mayî. Hûn hazir in jê re? Amade ne. Gobin amade bin em jî amade ne. Pirsa me çi dibêje? Hazir bin jê re. Kîjan meh? di dîroka tevgera azadiyê de wekî meha şehîdan tê naskirin? Kîjan meh Kîjan meh di dîroka tevgera azadiyê de wek meha şehîdan tê naskirin? A. Sibat B. Gulan C. Adar D. Tebax Dema we dest pê kir. Dema we dest pê kir. Ez bêjim. Bê nafire. 30 sanî bi te re ye. Ana azadiya çi bi tabit? Tevger tevgera azadiyê. Tevgera Tebax. Tevgera Azadiyê kîjan meh wek meha şehîdan tê naskirin? Tebax. Tesbît bikin yekê dema we nema. Tebax. Pevjêrka de tebax. Ji xwe guleya yekemîn di pazê tebaxê de hate berdan. Guleya şehîd Egîd di pazê tebaxê de hate berdan. Lê meha şehîdan di tevgera azadiyê de Bersiva te bersivek şaş. Gulan. Meha Gulanê ku min niha derbas bûnê meha şehîdan di tevgera azadiyê de ji ber ku gelek kadroyên payebilind di vê mehê de şehîd ketine gihiştine asta şehadetê lewma jî bersiva rast vebjêrka be Gulan e. Min şaş fêm kir marê ku kengî dest pê kir. Na, me gotiye kîjan meh wek meha şehîdan di dîroka tevgera azadiyê de tê naskirin. Li vir jî em gihiştin dawiya qonaxa xwe ya sêyemîn. Berî ku em puana careke din bînin ser ekranê, em ê navbereke biçûk bistînin û li we vegerin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Bînerên bernameya Şanûzan ji bo ku em zanibin kîja tîm bi ser ketiye, careke din me puana bînin ser ekranê. Ger puanên me hazir bin, bera puanê me bên ser ekranê. Tîma Şehîd Ziyad Heleb 900 puanê wa ye û tîma Şehîd Xabûr jî 800 puan e. Lewma jî tîma ku bi ser ketiye tîma Şehîd Ziyad Heleb. Kerem kin xelata xwe bistînin. Mihemed hem jî Kîwan berê xwe bidin kamîrê. Gelek spas ji bo we. Pîroz ji bo we jî. Him serketin îro xeleka îro de. Li vir cihê terzînxanê li ser e û nê serdanayê bikin. Her yek ji we cil û bergekî kurdî li gorî bejn û bala xwe tevsî bikin. Kerem kin cihê xwe. Bi rastî Şêrko û Lewend hûn gelekî zîrek bûn, hûn gelekî ciwan bûn. Em kêfxweş bûn ku hûn her du birayê hev bûn mêvanê me yên vê heftiyê. Gotina we ya dawî ji bo bernameyê çi ye? Ez karim bêjim. Kerem bik Lewend. Wala mamoste rastî ez bêjim te min dixwest ez ser bikevim lê we ji me bêhtir zanebû zîrektir bûn dû alî ve destê we ji me siviktir bû. Lê elhamdulillah gelekî kêfxweş im ku ez tevlî vê pêşbirka xweş û vê bernamca gelekî xweş Ez jî gelekî kêfxweş bûm ku ciwanekî weke te nûhatî têr zanyarî ku beşdarî bernameyan bû. Gelek spas. Gelek spas ji bo te jî Şêrko. Saeta we xweş. Pîroz be ji bo we. We destpêkê hêrs girtibû tewetir wer çêbû. Adrenalîn li ba we bilind bibû. Lê dawiyê de va va niha hûn bi ser ketin pîroz be ji bo we. Hûn çi dibêjin dawiyê de? Em dixwazin şukra we bikin destê we sax be bernamca we gelkî xweş e. Gelkî xweş Gelek spas. Tu çi dibêjî Kîwan? Em kêfxweşîn in di bernamca Şanûzan de. Şanûzan de û em Gelek spas. Ji bo te jî Kîwan ku gelek îbaratê xweş li ba Kîwan hene lê nizanim çi rengî ji me re biebirîne. Em jî gelek spas dikin. Xortekî nû hatiye Kîwan û Mihemed ku her du bi hev re di heman dibistanê de dixwînin. Li vir jî du birayê hev in Şêrko Lewend tîma Şehîd Xabûr û tîma Şehîd Ziyad jî ji xwe Mihemed û Kîwan em spas dikin û bûn mêvanê bernameya me. Bînerên bernameya Şanûzan vê hefteyê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Her kesê ku li me temaşe dike û dixwaze bibe yek ji pêşbazên bernameya Şanûzan dikarin di riya hejmara me de li me bigerin. Hejmar li ser malpera me ya Facebookê tê weşandin. Yê bixwaze qeyd bike jî hejmar bi vî rengî ye 0934 620 173. Ê bixwaze li me bigere, navê xwe qeyd bike û bibe pêşbazek. Ji pêşbazên bernameya Şanûzan. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kompanya Arvion tê amadekirin bînerên bernameya me. Li vir jî bi vî awayî heta heftiyeke din bi pirsên din, bi pêşbazên din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.